Dadgeha Makazagona Tirkiye di meha Sibatê de derbarê PAK, PSK, KKP û PDKTya ku partiyên fermî û yasayî ne. Ji bo ku di navê wan da pêva Kurdistanê derbas dibe doza girtinê vekiribû. PAK û PSKya ku di hilbijartinê Sûyekê adarê da, Tifaka Welatperwer û Demokrat ava kiribûn. Li dijî doza girtinê li Enqereyê serdana Komeleya İHADê, Konfederasyona Keskê, Delegasyona Yekîtiya Ewropa, HDP û CHP kirin û derbarê rewşedawiya doza girtinê da agahiyan parve kirin. Şandeya Partiyên Kurdî li navenda HDP li gel hevseroka HDP Pervîn Buldan jî hevdîtineka pêkanîn. Buldan daxuya kirin ku ew ji kevneşopiya partiyên girtî tin. Ji loma ew baş wan fehm dikin û di wî warî de çi ji destê wan bê ew ê bikin. Cîgir serokê PSK Celal Yıldız derbarê hevdîtina li gel hevseroka HDP da dibêje. Hevdîtina wan di atmosfereka baş de derbas bûye û ew peyama piştgiriyê dane wan. Atmosferekî baş da zaten em Kurdin em birayê hevdine. Ev pêvajoya girtina partiyê me serdana wana kir ki bira wana bihayê ev ki hep pêvajoyê hebin. Ka em Kurd çi dikarin bikin, hevdira çinê çê nekin, belkî tiştekî demonstrasyon yan jî belevok yan jî tiştekî bi daxuyanî bidin. Wan tişta wana jî hevalat gotin çi destmetê em amedekarin vê karê ne. Serokê Giştiyê PAKê Mustafa Özçelik jî dibêje ew dixwazin bi serdan û hevdîtinan, saziyên sivîl û partiyên siyasî li dijî doza girtina partiyên ku peyva Kurdistanê têda derbas dibe piştgirî bidin û her wiha raya giştî jî bê haydar kirin. Em du partî niha kampanyayek me dest pê kiriye û beşek ji vê kampanyayê jî hevdîtinê partiyên siyasî dezgehên sivîl û sefaretên dewletên li Tirkiye henin. Bi mebestê em li vê derê ne. Em dixwazin di vî warî de raya giştî piştgiriyê bidin ev partiyên ku navê wan Kurdistanê û dewlet mehkema ve kanûna bingehîn dixwaze bigirin. Em dixwazin piştgiriya va partî nabistînin û raya giştî jî di vê awî de agadar. Di şandeya PAK û PSK da Serokê Giştiyê PAKê Mustafa Özçelik, Cîgir Serokê PAKê Mehmet Gül, Cîgir Serokên PSK Hasan Tuzcu û Celal Yıldız jî dikirin. Her wiha şandeya partiyên Kurdî ji Partiya Desthilatdar AK Partî û ji Partiya Saadetê jî daxwaza hevdîtinê kirine. Lêbelê hêj ji bo wan bersiveke nehatiye dayîn. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.